dem baş dildar. Esas karvedan dibe ku dirêjayê rojê de diyar bibe ji ber ku hêşta sibê zû ye gelek kes hêşta ji xew renabûye belam dîsa jî hin karvedan hene ew ê ku rêkeftinekî li hat hêvîkirin derneket encama herî sereke ev e. Çi bû hêviyên cîhanê bi tevayî hem li Rûsyayê dibe ku zêdetî yani dervayê Rûsyayê Ukrayna'ya, Amerika'ya buxa, Trump buxa ev buku rêkeftinekê li ser agirbestê hebe êdî şer bi dawî bibe belam ev yek pêk nehat. Ev encama herî sereke ev e ji van hevdîtinan ji xwe ev çavdêrên Rûsyayê ku şev tenê şev nêrînan xwe anîne ziman wan jî dibêje ku hêviyê me tune bi ku şer yekser raweste yani encama ku li cîhanê tê hêvîkirin derkevê holê lê ev ê ku hevdîtin pêk hat ji bo Rûsyayê serkeftinê her mezin ev e. Ji ber ku Rûsya çend sala piştî destpêbûna şerê li Ukraynayê di tecrîdê da izolasyonê da bû û ev hat şikandin û Putin karibû ku rasterast fikarên Rûsyayê sedemên destpêkirina vê şerê rasterast têt a têt wekî dibêjin rûberû bi Trump re bêje. û ev yek pêk hat rast e tenha çend caran bi telefonê axî bibûn wekî Putin ji anî ziman lê ev ê ku karibû vê carê di rewşekê atmosferekê di abhewayekê aram da fikarên Rûsyayê sedemên destpêkirina vê şerê ragêne Trump ev ji bo Rûsya wekî serkeftinekê dê binavkirin û ji xwe di axaftina xwe de Putin got ku pêwîst e sedemên seretayî yên destpêkirina vê şerê ji ortê bê rakirin. Ev jî çi ye ji xwe di maweya sê salan da di hemû fırsetan da Rusya viya dîne ziman taybeti Putin ku dibe Ukrayna nebe endamê NATO'yê dibe desthilatê Rusyayê neonazî ku wekî Moskowê binav dikin ji nav biçe hilbijartinên demokratîk ve yani gelek şertên Rusyayê hene ku werin pêk anîn. Lê Putin viya ji anî ziman ku pêwîst e garantiya ewlehiya Ukraynayê bê dayîn di vê hêlê da ew li gel hevkarê xwe Amerîkî Trump yani garantiya Ukraynayê pêwîst e bê dayîn. Garantiya Ukraynayê çi ye li gorî Rûsyayê ku Ukrayna nebe endam belam dewletên Amerîkayê Yektiya Ewropayê dikarin garantiya ewlehiya wê bigirin ser xwe. Lewma jî Trump got piştivan hevdîtinan ez ê li gel devletên endamên NATO'ya baxivim yê Ewropî re baxivim û bi Zelînskî re baxivim yek ji fikarên serekeyê Rûsya ev bû ku Trump dikare careke din cezayên li ser Rûsyayê bisepine ev yek ji pêk nehat ji bo Rûsyayê yek serkeftin ev bû ku Trump bixwe di piştî preskonferansê da zanîn ku vê gavê nafikire ku cezayên bisepine dibe ku di maweya 2 heftiyan da li ser vê yekê bifikire. Ev tê vê watê ku di maweya 2 heftiyan da hêvî Trump yan jî li hevkirinek û seheye ku di maweya 2 heftiyan da hin tiştan biqewime. An ku dibe ku di nav beyna Rûsya û Ukraynayê da Putin û Zelînskî da hevdîtineke were yan jî axaftineke were kirin û Trump viya jî got ku êdî her tişt kirêdayê bi Zelînskî. Pêwîst e Zelînskî li gel Rûsyayê li hev bike. Baş e. Tê vê watê ku di maweya 2 heftiyan hevldan di vê hêle de bêkirin. Eger encam bê girtin prosedê berdevam bibe wê na careke din ceza û şer dê berdevam bibe. Hêviyê hem li Rûsyayê hem li cîhanê ew e ku ev yek rûne de dildar. Kamîz Şirdadî ji Moskô te ava gahîdan spas bû te.